Temaşevanên hêja rewşa aborî li Rojavayê Kurdistanê lê bi giştî li Sûriye rewşa gelek aloz, gelek xerab. Lê di heman demê de hikûmeta Sûriyeyê bes îsal sala 2023 sê cara bihayê dermanan bilind kiriye ku derman hûn dizanin pêdawîstiyekî sereke ya mirovan bi taybetî kesên nexweş. Ev yek çi bandorê dike? Doktor Selah Remo dermansaz ji Qamişlo li gel min e. Silav û rêz bo te doktor. Doktor niha girankirina nirxê dermanan sebeba wê çi ye, sedema wê çi ye ya sereke? Bawer bike mamosta me bo êvar baş. Derman ev ne cara ewel e bihat bî, ev cara siye di salekê de ev derman bihat bî û bihabûna wê jî ji ber nerxê wereqa Sûrî 25 dolar re kêm e. Xwediyê kargeha, xwediyê miamila ê kargeha dibêjin em kar nakin. Dermanê me wextê em bifiroşin madî bixinê şeklekî tebîî wê ji wilo gelkî bihatir bî. Heta roja îro jî tevlû vê bihabûnê jî gelek kargeh hene sekinîne kar nakin û gelek derman hene tune ne li sûkê. Ji ber miamil dibêjin bi me re çê nabe, bi me re zehmet e gelkî. Doktor niha te dît rewşa welatan de ew welatên ku meaşê wa kêm e, dahatê xelkê kêm e, mesela dewlet alîkariyê dike ku nirxê dermanan kêm bihêlê. Yan jî desthilat, mesela em bêjin li Qamişlo rêvebiriya xwe ser heye, ew alîkariyê dike bo ku nirxê dermanan kêm bimîne yan bi xwe jî alîkariya pera jî dide. Li li Sûriye ev rewş çawa ye? Kerem ke. Bawer bike li Sûriye ev tişt tune ye. Yek alîkarî bi nisbet ji hikûmeta Sûrî ji aliyê dermên tune ye. Niha min ji birayê xwe re got, min got miamilê me tehekumê bi wezareta tenduristî dikin ji ber tev destê wa de ye. Ew in rû yanî weke dibêjin perê wan e. Tiştê aborî li cem wan e ew tehekumê dikin. Bi nisbet ji herema ji herêma me re Em jî gazna dikin. Yanî bi vî rengî alîkarî tune ye. Me dixwest bi rengekî dî alîkarî bibê, musteşfen vebin. Derman belaş bê, bê bê pere bê, tehlîl bê pere bê, eşea bê pere bê. Ji ber miletekî feqîr e. Wextê ku 40 50 hezarî miayinê bidî û sed 200 hezarî tehlîla bidî û sedekî dermên bidî. Ka wê çawa bikê? Di wextekî de ku Karmendek kar dike bi 400 500 hezarî. Ka nêzî muqarebe çawa ye? Tu dibikê û nekê nêzîkê hev nabî. Gelkî astengayî heye û zehmetî gelkî heye û milet gelkî gaz nake. Doktor derman bes ji Sûrî tê Rojavayê Kurdistanê. Ez benî dermanê me ji 90% dermanê Sûrî ji Humus û Şam û Heleb û Tertûsê tê. Derman li cem me tune ye. Dermanê ku ji derve tê Dermanek qismek heye 10% ji derve tê. Ew derman li vir tune ye. Ew bê kontrol tê, mixabin. Yanî em nizanin ev derman çi ye, ji ku tê, bi çi rengî ye, çawa ye, test ser fehs bûyî ye, nebûyî ye, em nizanin. Û ekî cî tiştekî wilo tune ye. Derman derbas dibê dirya qaçaxçiyê ve dirya qa weke dibê tehrîb derbas dibê û ev jî ne ne dirust e û ne rast e. Hemû tişt Derbas bê belkî tebîî bê bes taybetî ke dermên heye. Ji ber girêdayî ye bi jiyana, bi hebûn û nebûna kesayetiyê ve, insên ve. Doktor her wiha dixwazim bizanibim gelo bac li ser dermanxaneyan jî heye? Çawa yanî? Yanî mesela em em bêjin derîbe, derîbe. Derîbe heye li ser dermanxane. Ma çawa derîbe gelkî heye. Derîbe ser me heye, ser seydeliye heye, ser kargeha heye. Bes ew derîbe nakevî xidmeta millet de. Ew derîbe çê cihkî dî, cihê berpirs in. Ême em dibêjin, em dibê çareserîkê ji vê astengaya ku alim dibînê bi rêkê bibînin. Ji ber derman ne weke tiştek ye. Dikarê bê xwarin bimînî, dikarê bê tiştek bimînî, bes nikarê bê derman bimînî. Te nas kir. Derman weke ez weke em tev zanin taybetî ke wê xas heye. Te nas kir. Derîbe ser heye, derîbe tiştekî dî heye li vê dî ez dixwazim bêjim. Kerem kir. Li cem me nerxê dermên û şam ne wek hev e. Li cem me dibêjinê derîbet şehen 28% tavêjne ser dermên çi qit'a heye, çi dermanê heye 28% tê ser. Ev zêdebûnke zêde çêkê Yanî dibêjin derîbeya Doktorê rêzdar, yanî ew tê vê wateyê, tê vê wateyê mesela em bêjin dermanek li Sûriye ku bi 10,000 a bê li li Rojavayê Kurdistanê dibê 12,800. Wisa ye. 12,800 wereqiya. Belê. Sedî yanî her milyonek 280,000 zêdebûn tavêjne ser ev xwediyê kar ê mistewdeata ê debûa. Tavêjne ser dibê ev nikarin derman bînin, bi rêza zerîbê ji me distênin, kî distênê û çi rengî ye û çawa ye em nizanin bawer bike. Baş e doktor her wiha dixwazim vê yekê bizanibim. Niha hikûmet derman giran dike. Belê. 28% derîbe jî tê ser heta ku digihê Rojavayê Kurdistanê û ji we jî derîbê distênin. Yanî ger mesele derîbe neyîstandin hûn dikarin di rewşa dermanan de alîkar bin bi xelkê re? Bawer bike ez dibêjim derîbe newêstandin jî ku 28 lex û bibin dîsa baş e yanî weke mişter gotî serê milyonkî 280,000 ne hindik e yanî qit'a derman 100 wereqî bê tu 28 wereqa jê bikujê nisbet ji yekî nexweş re gelek e. Wextê dermanek bi 20 hezara bî ew bi 100 hezarî bî tê 28 hezara jê kujî. Yanî reqemek e. Bêguman. Ê bes çareser em çi bikin yanî wilo ya. Doktor niha te te behsa meselekê kir yanî serê min de bû pirs ev mesele. Yanî mesele te got derman tê kontrol li ser derman nayê kirin. Belê. Ew derman biqaçe yanî kvalîtiya wêna kî li kvalîtiya wa dermana dimeyzin? Yanî ev na metirsiyekê ye metirsiyeke li ser jiyana xelkê. Kerem ke. Bahwer bike dermanê Sûrî berî em karin bisenfên dermanê Sûrî berî 2011 û dermanê Sûrî piştî 2011. Berê dermanê Sûrî dermankî baş û mada feal tê de û weke dibêjin new'iya wê ser mistewa Rojhilata Navîn dereca siya çara distan. Îro ro ew tişt nemaya. Yani ew kuatilîta wê na nîna ne weke berê ya. Û mada feal tê de ew mada derman tê de ew made jî kêm dikin. Ev derman çi tê de ya, bi çi rengî ya, mada hafiz heya, mada go mada go sebitê nî. Çilo çê dibî, bi çi rengî çê dibî ne ew tesnîa berê ya. Û made jî tê de kêm e û ev metirsiyeke mezin ser kesê nexweş ê ku vî dermanî distênî. Weke nemûne ez ê bêjim. Dermankî dextê nexweşeke dermanê dextê dixwî. Wê doktor hebekê dî de wextê made 100% tê nebî dexta wî da nakevî. Mecbûr e bixê du heb, bixê sê heb û ev bandoreke gelkî asê ser nexweş çêdikî. Wê tadê li dever nedîkî û em jî em gazina jê dikin mixabin. Belê. Em çi bikin? Doktor yanî mesela niha hûn dermansaz ev ê ku hûn li Qamişlo ne Hesekê, Dêrikê, Amûdê gelo sendîkayeke we heye, komeleyeke we dermansazan heye û desthilata li wir yanî em bêjin rêvebiriya xweser bi we re dikevê pêwendiyê de ku mesela kargeh, çêkirina dermanan li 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 herêma me bê çêkirin. Ew derfet heye kerem ke. Belê ev ew tişt heye bes tiştekî gelkî kêmaniyê wê jî hene. Yanî weke neqabê heye li cem me te nas kir bi dewra xwe dirabî bes tu bikê nekê derman ne ji cem me ye derman ji hindirû tê ji Humus û Heleb wa tê em nikarin tehekumê di di nerxê wê de bikin. Te nas kir zehmetî heye ma em ê çi bikin? Lê tiştek heye em karin muraqebê bikin Ino ev derman wextê tarîxa wê çûbê, kevn bûbê, mistewdaa de heye bes em dixwazin bêhtir hebê ev tişt ji bo hinekî bêhtir debit hebê. Lê bes mesele bihabûna dermên ne ji vir e, ji Wezareta Siha ya Sûrî ye. Min min ew ew pirs kir doktor can, min ew pirs kir yanî min xwest ez bizanibim Gelo li Rojavayê Kurdistanê ew derfet heye ku rêvebiriya xwe ser kargeh, kargeh ji bo derman çêkê û ew kargehê ku ji derman çêkê ew bi xwe sêhra wî nadê? Rêvebiriya xwe ser em niha doz dikin. Belê. Belê. Em dozê dikin ku dest bi meamilne dermên çêkin. Meamilne dermên li vir çê bibin wê hema ev nisba ku hatiye 28 wê çê. Ya dua wê sêhr jî ne weke Şamê bî. Wê em ew jî derman hebê. Yanî rokê ji roja Şam derman ser me qut bikê problemek gelkî mezin e. Te nas kir. Hêviya me heye ku di rojê bên de kargeh çêbibin, meamilin çêbibin, tiştin çêbibin ji bo em karibin bandora wê ser miletê xwe kêm bikin. Doktor dîse yanê ev axaftinê te wilo muhîm got ji me re dibêje. Doktor niha mesele tu dizanî nexweşiyê giran hene nav miletê me de jî mesela nexweşiya penceşêrê yanî zelatan heye. Dermanê wan peyde dibin û bihayê dermanê wan çawa ye û ew mesela nexweşiyê şekir û ev nexweşiyê ku hinekî giran in. Gelo hûn alîkar dibin bi ware? Ka dikarê dikarê agahdarî bidê min di wê derbarê de jî. Gelo derman jî peyde dibin? Fermo. Bawer bike nexweşiyê giran mamosta. Nexweşiyê giran weke penceşêrê, weke seretan, weke iltîhab kebid, weke nexweşiyê sukerî, weke ev nexweşiyê meselen evê evê weke iltîhab kebid evna dermanê wa gelkî bihane û dermanê wana ji derve tî. Bêhtir derman Sûrî tune ye. Me dermanê seretan ji derve dît. Û dermanê seretan kes nikarê pê re bê ku ne munezemat in. Ji ber gelkî biha ye. Her curekî 3-4 milyon, hezar, 10,000 dolar in. Ez ê wek nimûne ji te re bêjim. Kerem kir. Doktorkî dostê me got ku bernamicê seretan wextê em bitebiqênin 10,000 dolar dikelifî. Em mecbûr in dermanê hindî Alem feqîr e. Dermanê hindî bidine we û em wî programî jî kêm bikin 40%. Ji ber dêra em deh derziya bidin em sisiya didin. Bedla em şeşa dibin em çara didin. Te nas kir. Ji ber bihabûne gelek heye. Ya di duwa. Kerem ke doktor dengê te tê. Belê. Ya di duwa dermanin heye li cem me ji derve tî. Ew derman xwezî kontrolkirî be bi şekl nîzamî. Ê bes çare Şamê wa tî, çilo tê, bi çi rengî tê em nizanin. Belê. Te nas kir. Berê dermanê seretan nîzamî dihat û mecanî bû. Ê îro ro ew tişt nemaye û alem astengayiya tê. Hene cemiyat hene, musaedat hene bes ne ew tiştê ku em dixwazin. Ne ew tiştê yanî cur'et sed 200 dolar 500 dolar tiştekî nakî. Her nexweşekî 10,000 dolar dikelifî. Wextê dermanê xwe kamil bistînî. Ê ev jî barekî giran e. Ev gone munezematê mujtema medenî û û bi dewleta ve dewlet bişiyênin belkî zehmetiyê wê hene. Te nas kir. Min nas kir. Yanî pir zehmet e. Belê. Gelek spas bo te Doktor Selah Remo bo van agahdariyên giring ku min ji te wergirtî û Xwedê alîkarî we jî bê, Xwedê alîkarî xelkê me jî bê li Rojavayê Kurdistanê.